Hêzeka çekdarên Sûriya Demokratîk yên bi ser pêdê ve gihiştina navçeya Cisr Şeğûr da ku beşdariyê di şerê Idlibê de mil bi milê rejima Esedê bikin. Rojnameya Guardian ya Brîtanî dohra gihand ku bi dehan çekdarên Hêza Sûriya Demokratîk ya bi ser pêdê ve gihiştina başûrî bajarê Cisr Şeğûr da ku piştevaniya rejima Esed di şerê Idlibê de bikin. Rojnameya Guardian li ser zarê Aldar Xelîr serkirdeyê tevdemê veguhestiye ku ew amade ne danûstandinan rejimê re ji bo paqijkirina hemû Sûriyê ji Daeş û rêxistinên terorî tundrew bikin, nexasim yên piştevan ji Tirkiyê. Serkirdeyekî din YPD ji Rojnameya Guardian re gotiye ku grûpeke piçûk ji çekdarên Sûriya Demokratîk rêyeke dirêj û alos derbas kir, da ku tevlîhêzên rejima Sûriyê li nêzîkî Idlibê bibin û gotiye ku ew pêngav simbolî û stratîjî ye û gotiye ew yek têwateya ku pêdiviya wan bi rejimê heye lê ew para xwe dixwazin. Beryanha jî gelek caran serkirdeyên pêdê amadehiya xwe ji bo çûna Idlib û her navçeyeke din li Sûriyê dabûn û diyar kirin. Çûna çekdarên Sûriya Demokratîk bo Idlibê hevdemî wê yekê tê ku pêdê ji Efrînê hatiye derkirin û hîn rejim li Hesekê û Qamişlo kar û çalakiyên xwe birêve dibe û dezgehên wê yên fermî hîn bikarin.